Nûneratiya Ewropa ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye îro xwenîşandanek li pêşiya avahiya ku tê de gera heştan ya danûstandinên Cinêfê tê girêdan li dar xiste. Di daxuyaniyekê de Nûneratiya Ewropa ya Enekesê ragihandibû ku xwenîşandana wê ji bo daxwaz ji serpiriştiyarê danûstandinan bike ku mafê gelê Kurd û hemû pêkhateyan li Sûriyê di destûra Sûriyeya pêşeroj de biçespînin. Di xwenîşandana Enekesê de şanda wê li Cinêfê jî bi serokatiya Brahîm Biro beşdar bû. Îro xelkê me yî li Swêsra li Elmanya kombûnek li pêşiya Umma Mutehîde çêkirine ji bo piştgiriya şanda me bikin. Şanda Kurdî ya ku di nav opozisyona Sûrî de hatî gera 80 li Cinêfê. Me jî xelkê xwe dîtin, me spasiya wan jî kir. Daxwazê wan ew e ge him aliyê navdewletî jî û him opozisyon jî li ser mafê miletê Kurd ew zulm û zora ge hevqa sal li miletê Kurd hatî kirin, karibin çareseriya siyasî de mafê miletê Kurd di destûra Sûrî de bê parastin di pêşerojê de. Wela hatina me nîvê de ke bi rastî jî ku em karibin em Kurd dengê xwe bigihînin Umma Mittehîda eno mesela Kurd ji ber neteweke din dilê Sûrî de em dengê xwe bînin bes mexabin hek muarede ev muarede bê û hek ev eqiliyat bê Xwedê ti hêvî divê ne di vê muarede de yî û ne di nîzamê de heyî. Ez hêvî min guhertin di muareda Sûrî de amen çêbibe. Ji ber ku muarede bi vê eqiliyê bişixule Ez bawer im wê wed'ê Sûrî wê xerab be û ji roj ji roj wê xerabtir bibe. Ji ber bi rastî jî heya na ne muarede îtirafa bi cuda miletê Kurd dike û ne nizam îtirafê bi miletê Kurd dike. Û ez hêvî min gelê Kurd bê ser hev û yekitiya gelê Kurd qeweta herî mezin ê. Bi rastî jî daxwaza miletê Kurd in û yekitiya gelê Kurd ê. Em spasiya miletê xwe dikin ê zehmetî kişandî îro bi vê sermayê hatî vê dê hazir bûne piştgirtina şandê Kurdî ê li hundirê Danûstandinê Cinêfê de hazir ji ber hêvî û baweriyê wa bi çareserkirina pirsgirêka Kurd li hundirê Sûriya de avakirina Sûriya demokrat azad tê de mafê hemû netewa ûla tê de cî bibê her wiha mafê netewa Kurd wek netewekî ser xaka xwe dijî. Em soz din wek baweriyê wa, wek daxwazê wa em ê berevaniyê li ber daxwaza miletê xwe û pirsgirêka serkirdeyên tevgera siyasî a Kurdî ê bi dehê sala de ne kar û xebatê li ber de dikin, em ê berevaniyê li ber de bikin heta em bigihên astê Sûriyak demokrat hemû netew û ol mafê xwe tê de bibînê her wiha netewa Kurdî mafê xwe ê netewî li hundirê destûra Sûriya a pêşerojê de cîcî bibe û em bikarin Sûriyakî ji hemî.